Roj baş, herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Îro eyda, ne xeyda. Xwedê hewn bînim kirasekî xweşik îro li xwe kiriya. Zekî ji Tirkiye anî bû ev kiras ji min re. Xwedê ez nûr xwe dikim. Ê wilo ye Ya ji mana. ber heydê vî Kleid xwe Aa kir. wallah min ji ber eydê li xwe kir. Carê li welêt eyda Me cilê xweşik xwe dikirin yanî aslında niha îro weke ku eyda em ho tiştine xweşik xwe kê weke ku îro eyb e. Ema ne eyb e. Berê tê bîra em hê heyvek dima ji eydê re me cilê xwe yî eydê me hazir dikirin me dikirîn. Ema niha eydê niha ne weke yê berê ne ya yê berê çiqa xweş bûn em berê li welêt em zarok bûn em çûne şekir me diraşe tûrikî ji xwe re torbekekî û mot em ji xwe re li malo malo bi şekir digerhan. Ya ma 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 jî wilo nekir. Kengî? Ez li Çilo vê dê. kengî? Ez li vê dê hinga hûn zarok erê carna hûn jî çûne mala ama ne weke ya welêt e. Ne weke ya ya welêt xweştir ha li welêt jî edet aslında çûye hilatiya ew jî ne weke eydê berê ne. Hê berê gelekî xweş bû bi xwedê wilo te'mayê hebû. Hê berî bi du heyva em li hêviya eydê diman me digot da em şekir bixwin da em ji xwe re cilê xweşik xwe kin. Wek em gotî ne eyb e ku em ho eydê cilê xweşik xwe kî. Got navê lê ya eyda û ez eyda we hemû pîroz dikim. Sag mal auf Deutsch, warum du dich heute so schick Heute gemacht ist der hast. unsere Sukkafest, ist der Ramazan jetzt vorbei. Ja, und leider. haben wir jetzt Sukkafest. Eid Mubarak an alle. Möge Allah eu, all euer Genau, Fasten annehmen, eure ja. Gebete annehmen. Und feiert schön mit euren Familien. Ich, Xwedê wir wünschen euch Teala, eine gesegnete Zeit. Rojiya her kesî qebûl bike û Xwedê Teala bike ku em hê gelek eyd û rojiya dî bibînin û ez tê me destê mezin e, ez tê me çavê biçûçik e û mûçî destê we maç dike, xulamtiyê ji we re dike û Xwedê min xwest ku îro eyd e, Zekî li Tirkiye min tiştek çênekiriye bi Xwedê ez çekî nerehet bûm vê heftiyê û mûç jî ne li mal bû, tehtîlayî bû. Ji ber vê gawin bê mav ketine ku de çima vîdeoya çênakin. Umut hatine Ferien gehabt, dass sie Urlaub. Urlaub gehabt und da war fast 10 Tage nicht da. Umut hema bêje deh roja çûbû mala xalê xwe me me ne li mal bû. Berlo bi tenê nikarîbû ez vîdeoya çêkim û Xwedê niha min got zê çima eyda mala cîrana xwe jî. Ez îro tenê me zekî li welêt te çûwe welêt û îro min bi wan re jî ştexlîn gundîkî me wefat kiribû îro roja eydê Xwedê Teala cihê wî jî bixê cinet Rebî û rehma Xwedê lê bê. Erê me dinya çilo ye min hûn zanê mirin ji ku ve tê. Erê wella Xwedê Teala wî efû kê Rebî. Û min xwest heme wilo çend kelîma bêjim ji bo na eydê. Aslında min wê rojê em çûbûne pazarê keçikekê got xaltîkê min got çiye got got em dixwazin got tu carna vîdeoyê yanî yê got biştexilê jî tu çêkê ne tenê heme xwarinê. Got ji ber ku kêfa me gelekî tê ştexaliya te re. Gelekî gelekî spas ji we tev de re ji bo na desteka we. We hijme kir, we ji me bawer kir, saeta we tev de xweş. Qurban tê me çavê we tev de. Û Xwedê li pazarê gelek av em dîtin, em nas kirin. Û Xwedê ji we tev de razî bê û ez eyda we tev de pîroz dikim. Bi xêr û silamet bê ji we tev de re. Û min do tiştna dibêjî. Ich küsse die Hände all eurer Mütter da draußen. Und nochmal. Herna eyda diya xwe destê maç kin û eydayê pîroz bikin ya diya xwe û bavê xwe û carê eyda digo li cem me Umut eyda go hineke wilo jev xeyitî bana digo gerek eyda lev werin ji ber ku eyd Ne tenê eydî, Ramazanî eigentlich. Yanî roja eydê bêhtir yanî meqbûl e. Dibêjin gerek yekî wilo dido jev nexeyidî. Got jev xeyidî jî bin gerek lev werin. Yanî roja eydê wil qasî dibêjin wilo xêr e got miho herê cem hevdû, miho li hevdû bipirsê û miho eyda hevdû pîroz bikê. Belo min xwest çend kelîma ji we re bêjim. Û weke min gotî saeta xweş vîdeoyê me yê xweş wê hê ên îşallah. Heta Umut îro yek çêkir şortek goya dê ka zê yekê ceribênim em bila tenê destê me xuya bikin û ştexaliya me tenê werê xuya kirin û ê min got xwe biceribêne ka wextê Umut namênê bi Xwedê feqîro em dixwazin vîdeoya çêkin ema wextê got arî min nekê ez tenê nikarim. Erê bi Xwedê îro danîbû cem xwe serê kêlîkê vê ce dibakirem yanî wî wî gotibû zê vîdeo çêkim. Yanî gotibû zê min miho bê hev nikarê çêkê. Serê kêlîkê elbanî bûn dibakirem digot ka were xwarê. Serê kêlîkê digot ka were xwarê. Ma wilo çê nabî. Ma ne te got ez ê çêkim. Ya ma. Çêne dibû ne arî çêne dû min zanîbû çêne wellahî min fikir kir jî min got Xwedê na bakê min enî sî zar bû a çûm û dihatim çûm û dihatim çûm û dihatim me heyanî min dîsa vîdeo çêkir ha demekî bê diya min tiştek çê nabî Dizanibî. Derî Xwedê zarok no û Xwedê zarok gelekî li me dimeyzênin qurban çavê we tev de maş dikim saeta we tev de xweş û heydê bi xatirê we weke min gotî zên havê ca Xwedê ez nû vala bûme roja eydê bû jî ez nesekinîme ez nû vala bûme zên havê ca çima eyda mala cîrana xwe û heydên ha bi xatirê we emanetê Xwedê bin bay bay.